دەم باش هەواڵنەوە ئەمەد vê vîدyoya xwe de jî berdewama gotinên rojane bikin. Qet nizanim. Bi xêr hatin. İnşallah. Roj baş. Baş e. Destûr bidin. Hûn dikarin destûr bidin. Ji kerema xwe re. Merheba. Pîşeya te çi ye? Çawa dibe? Çawan in? Ma çi ziyana we heye? Çima ew? Hûn ji ku derê ne? Dibe. Newsa ye. Lêborîn dixwazim. Piratîka min qelt e. Aciz nebe. Ez dikarim wêne bikişînim. Tika dikim. Saet çend e? Sağ bin, hûn gelek baş in. Bi rastî? Haşa ciwatê. Dê me bextewar bikin. Pîroz dikim. Wey rihê min wisa ye? Bi Xwedê? Zehmetî nekişînin. û spas ji bo temaşekirina we.